Ji bo yekîtiyê Kurda yekîtî pir pêwîst e di vê demê niha ku em tê de derbas dibin. Yekîtî yanê wek nan û av ji me re pêwîst. Yekîtiyê de quwet çêdibe. Demê çiqas Kurd li vi derê hene, ew çiqasa netew li vi derê hene, demê bi me re bibin yek, wê wextê helbet serkeftin nêzîk dibe yanê. Yanê tu serkeftinê zû bi dest dixînî. Û deriyê me jî her tim ji yekîtiyê re vekirî ye. Her tim me behsa yekîtiyê kirî, lê mixabin di nav me de meselen Partiya Enekesê heye, Partiya Enekesê bi bi yanê bi Kurda re nabe yek. Partiya Enekesê xwe tek dibîne, dibê ez ê meselen dema êriş li Efrînê çêbîyî xwe hazir kiribî digo heger êrişik li Efrînê çêbibê û Partiya PYD'ê ji Efrînê derkeve, digo ez ê helbet normal de ez ê şûnê wana bigirim. Lê dema ku em ji Efrînê derketine û Tirka hatiye Efrîn îhtîlal kirî, wê wextê nehişt parça paçî Kurda li ser Efrînê were daliqandin yanê were rakirin. Yanê mixabin tiştekî pir bi êş e, fe gerek me ra bang bike. Ji partî ene kesê re ku heta bî niha te digo heger meselen gise partiya PYD'ê ji bi derê derkeve ez ê şûna wê bigirim ka te çi kir li Efrînê partiya PYD'ê derket miletê bi partiyê PYD'ê re derket miletê gi bûyê xidan xidanê şoreşê bi derket tu di Efrînê de ma ka te di Efrînê de çi pêşketin çêkir. Du sal in e Partiya PYD ji Efrînê derketî. Du sal in e hêza ku dihat xwestin di Efrînê de bi ji Efrînê derket, te li şîna wê hêzê, te li şîna wê partiyê çi kir? Te kijan yekbîna bi pêş xist? Te milet çawa parast? Milet niha li widerê berebat bûye. Milet nekanê here nav milkî xwe, milet nekanê bi zimanî xwe deng ke, milet nekanê xwe îfade bike, milet nikanê karî xwe yê male yanê malê bike. Feqet li widerê texyîr demografî hatî çêkirin wek wek ene kesê te li widerê çi kir dema texyîr demografî hatî çêkirin. Demê miletî te kurd li widerê tê girtin ka tu çi bersivê didê? Ve wextînî mera dibê mera gerek bi yek bê asarê wê pir in yanê tu yek bê tu zû bi quwet dibê, tu cêşî xwe xûr dikê, tu siyasetê xwe xûr dikê, tu diplomasiyetê xwe xûr dikê, di her tiştikî de tu xûr tê xiyon. Li qarşê alemê Quwetikî te heye. Li qarşê alemê yekbûn pir tiştikî baş e. Li enî miletî î pir î pir yek e. Wê kesî ji bo yî meslehetê xwe yî şexsî dişixulê, meselen wek partî enekesê ji bo yî meslehetê xwe dişixulê. Ji bo yî xwe yekîtiyê naxwazê. Tiştikî te ava kirî li derê bes tiştikî hewl bide te îdara zetiyê ava kirî te meselen mekteb înqaz kirî te zarok bixwandin dani te çi te li derê çi kar kirî. Yanê Rêber Apo dibê ev dema yekîtiyê ye. Fe em her yek gerek em meslehetê xwe yê şexsî dînin milikî û ji bo yê meslehetê gel em tev bigerin. Fe pir ehzaba jî yanê meselen ev tişta jê re hazir e lê ema partiyê ene kesê ne hazir e. Partî ene kesê û bi nirînê min jî medemî partî ke fe ne derorî yê hebê. Mila yekîtî çêbibê, mila çiqas ehzab hene werin ser tawîlet el mufewedat, mila em bi hevti re serî hevdi bihezînin, me demî nirînê me giştika ji bo yê Kurdistanekî azad e, ji bo yê ku em wek mirov jiyan bikin, ka em werin ser tawîlet el mufewedat em bi hevdi re rûnin û yekîtî xwe îlan bikin. Demê yekîtî meselen were avakirin, yekîtî hemî ehzaba bi hevdi re were çêkirin, nêz dibe, nêz dibe. Tişt qolayî dibe. Yekîtî çêbibe quwet çêdibe. Nok nok se quwetê te hebe alem bi te îtîraf dike ema quwetê te hindik be tim zeîftiyê di te de dibînê. Lê heger vê mileta giştik bû yek li ser tawlakê bû yek û hedef yek, armanc yek wê wextê pir qolaytir dibe. Ji her tiştekî de qolaytir dibe. Yanê meselen. Milet hêsan derê cem hev ditê, êşê hev diparve dikê, şahiyê hev diparve dikê. Wek ereb dibên el hilwê û el murre bi hev di re didin jiyankirin. Fe yanê di di yekîtiyê de pir yanê pir jiyan normal dibê û serkeftin zû zû tên çêkirin û tu bi xwe tu xwe bi alemê de dê naskirin. Alem te dibînê. Dibê hêzikî vana heye fe gerek yanê î hêzê xwe tune kes li li kêlekê nasekinê. Em meslehetê xwe fere bikin, mezin bikin, hemî alem me bibînê. Wextî nê alemê te dît hêzê te heye wê wextê yanê îtîrafê bi te dike û te heye. Bes destpêkê ji me tê xwestin em yekîtiyê xwe xurt bikin. Bê yekîtî serkeftin zû zû çênabin. Lê em ê hewl bidin derî me tim ji yekîtiyê re vekiriye fe em ê vê yekîtiyê ekîd. Niha em dibînin di aloziya Sûriyê de giştî de niha perçebûnek di navberî ehzabê me yê Kurdî de çêbûye. Hev jî tê xuyakirin, hev perçebûna jî dijmin dixwaze di navberî me de her tim çêbibe. Lê hema em jî wek miletê Kurd, wek gelê Kurd, wek Rêxistina me yê di nav Rojhilata Navîn de û taybet di Rojava de em dixwazin yanî ti carî vê tinebîna ya vê perçebînê ku dijmin dixwaze di navberî me de çêbibe em hîro wek jinê Kurd bi taybet jinê Efrînê em nixwazin vê perçebîna çêbibe lê hema em dixwazin destê me gelê me her tim destê xwe derdike bi taybet ehzebê me yê Kurdî Ku ê ku dibên hîro em ji bo kurdiyeta xwe ban dikin, em dixwazin em destê me bi yek bin, ji bo muamarayê ti carî li ser me werin netê şixulandin. Hîro em dinirin muamara her tim li ser gelê kurd tê meşandin. Di destpêka dîroka me yî kurdiyetê de heyanî rojê hîro her tim muamare hene, komple hene li ser miletê me yî kurd ji bo mafê me, ji bo mafê me yî wekî gelê kurd. An mafê gelan were tinekirin. Xêr e, em ji bo mafê xwe ban dikin, ji bo zimanê xwe ban dikin, ji bo edet û teqelîdê xwe em ban dikin, ji bo hebûn ku me di nav alemê de were naskirin û em xwe îsbat bikin, îro em wek Kurd tê de hene. Dibînin dendirî Rojhilata Navîn de giştî de û Rojava giştî de em te dikin yanî muamareke duwelî li ser me gelek Kurd hatî meşandin û bi taybet li ser Rêber Apo hat meşandin. Di şexsa Rêber Apo de dixwaze yanî gelê Kurd tine bikin, mafê wê tine bikin. Dewletên navnetewî gotin em ê seroke Serok Apo em ê komployekê li ser wî bidin meşandin, em ê ji bo qutbînek di navberî wî û gelê wî de were çêkirin. Lê mixabin dewleta Tirk dema vê muamara çêkiriye, miletê Kurd ti carî yanî teslîmkarî qebûl nekir, ti carî negot hûr û rêberê me hat girtin, em ê jî hûr û li vi derê. Gel xwarin bibên wele rêberê me hat girtin, em jî ti carî naranabin ser xwe. Lê hema naa, wek gelê Kurd, gelê hemî dewle rabiye ser piya, fikra û felsefa Rêber Apo nas kiriye, li pêş û xwe wê ye, li pêş û xwe şehîdê xwe ne, we ti carî em teslîmkariyê qebîl nakin û her tim jî em ê li ser rêya wê bin, li ser fikra wê bin, li ser şopa guhîr û şehîdan me re. Rê dînayê em ê li ser rêka wan bimeşin û her tim em ê karê xwe berdewam bikin û sîstema xwe yî wekî rêxistinî di nav hemî dewletan de em ê derbas bikin û li ser bikin û pêk bînin.